تحسین ام تینا جمتا د دربار پروسه قربوکرن و تومارکرنا وان ناوی وان کسین خو کسوکار قربانیانه او پروسه گهشتیا کوی داره و پروسه وکرنا گورن بکم دوان روژ نزیک ده تو گورن دن تینا وکرن نالین افدماتا باش با بێگومان پرۆسا تۆمارکردنا وان ناوێن قوربانیên سێ meha tebaxa sala 2014 ya berdewame lê herçende bi sistî bi rê ve diçe bênmûna rojana 20 kesa heya 75 kesa ew navên wan dihêne tomarkirin ewên belge heben ewên pişkinîna dad beriya Nihal Bexda ji bo wî vegeriyabe tinê yêl gundê koço naznamên 104 kesa hatine aşkerakirin belku ê din jî li sinûrê qezaya Şingalê û dorûberê wê ji ber ku li gor amarê nivîsîngeha rakirina gorên bi komên Iraqê li başûr û bakurê Şingalê 82 gorên bi kom heyna 10 gorên takane heyna êdî کسوکارên قوربانیا beşek ji wan hewla wê yekê didin da ku kesûkarê wan wekî şehîd bihêne qebûlkirin lê heta vê gavê nêzîka 400 kesa navên wan hatine tomarkirin û wekî şehîd hatine qebûlkirin ji aliyê hikûmeta Iraqê ve û belgên wan yan çoyîna Bexda û hîç beşkî ji wan ve negeriyane êdî nebtinê it Şingal sê roja ew tîm yan ew lişnê ya ser bi Bexda ve it Şingal dimîne û ew ê din jî diçêne sinûrê parêzgeha Duhokê ji ber ku hejmareka mezina xelkê Şingalê kesûkarên qurbaniya li kempên sinûrê parêzgeha Duhokê ne ji ber vê yekê sê roja him li sinûrê parêzgeha Duhokê û sê roja li senterê bajarê qezaya Şingalê ji alikî din ve li gor amarên tîmê rakirina gorên bi koma li 2 salên derbas bûyî da 13 gorên bi kom li sinûrê qezaya Şingalê şewitîne nêzîka 100 rifatî li nava wan gora de bi temamî şewitîne carenivîsê ê wan qurbaniya jî helawîstî û nediyarî maya êdî tirsa wê yekê heye bi taybetî tirsa wê yekê heye ew rifatê li nava wan gora de dihêne şewitandin keysê qurbaniya bihête windakirin ji ber ku him pişkinîna DNA û him pişkinîna dad li Bexda tekez li ser wê yekê dike êdî demê pişkinînên wan dibin divêt rifatek jê kesûkarên wî mabe bênimûna li sala derbas bûyî da 6 gorî bi kom li qina Mihirka şewitîn 7 gorî bi kom li devera Solax şewitîn 6 gorî dinî bi kom li dûriyana Herdan ser bi nehya sinûnê ve şewitîn beşek ji gorên komelgeha Sîba Şêxidr û komelgeha Girzerk û nehya Girezêr şewitîn ev hemû dibêta sedem û dibêta tirsa wê yekê keysê wan qurbaniya bihête windakirin biryar bû qonaxa yekê ew kesê wekî şehîd dihêne qebûlkirin mûçê wê mangana yan mûçê wê heyvana ew ê koşmê 1 milyon û 200,000 dînarî Iraqî biryar bû bidenêtê lê heta vê gavê wekî qerebû pare nedayîne wan kesûkarên qurbaniya lê hewla wê yekê dihête dayîn ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ev çavdêriya netewêdiyê girtî wan kesûkarên qurbaniya qerebû bikin lê heta vê gavê nehatine qerebûkirin û qonaxa duê ya rakirina gorên bi kom hildana gorê bi kom heta vê gavê aşkera nebûwe lê biryara piştî sê ma heşt bi tinê nêzîka 20 roja maya salvegera heftemîn ya karasata Şingalê jê devera Solax dest pê bikin û wan gorên bi kom careka dê ve bikin êdî keysê qurbaniyên Şingal beşekî ji wan tirsa wê yekê heye him beşek ji wan li ber lêhya çoyîne li ber lê mişta çoyîne rifatên wan şewitîne hestîkên wan ew tirs heye keysê wan bihête windakirin û kartêkirnika mezin li kesûkarên qurbaniya bihête kirin li sinûrê qezaya Şingalê ji ber ku zêdetirîş 1000 kesî 1000 bûyîne qurbanî li nava 82 gora li başûr û bakurê qezaya Şingalê de gelekî spas hevkarê min Tehsîn Qasim ji Şingalê tu li gel me bûyî te ev zanyarî daneme